Selam aleyküm cemaat. Taban tiştekî gelekî girîng e min vê boya bêjim dad va nêzîk em boya jî. Her strîkek her vêca çi risim bît vîdeo bît. Wextê tu firê dike vê gavê bi sanayê tê te screen kirin. Ji bilî bi rêka bernamece heta bi rêka mobilê bixwe. Û ev min ya car vandî bi rastî xas ser sîstemê Android gelek pitir çêd bît. Yani mesela eger nû ke bo nimûne tu bînê ev dadvanî mesela strîkek girt û bo min firê kir mane. Wextê bo min vêrê têt ez şêm sanahî strîkî vekem û ha vê lê dem seg eger tu bînî ev hêl vêrê strîkê vekiriye. Min carat min din bes ez screen kem xilas ev hate screen kirin. Ev vêrekiya hey û dîsa heta vîdeo jî. Yani mesela heke xwe heta dadvan vîdeoyekî jî çêket bo nimûneye ev em tibla xwe la ser vîdeoye û firê kir. Mane a kane afu eh segê ev vîdeo hat mane ya dadvanî hê ez çim çi bikem recordê bideme şûlî û şinîka ev çime tê de segê Ev em tibla xwe la ser vîdeoye û firê. Ev em tibla xwe la ser Ev hate hate wek cin screen kirin. Heke kal vêrê la nîzîke dadvan. Sehkê ebed nabê jî hate screen kirin. Vêca xas bû kiçkû jinka ew çikî barabtirî nav malê û dê xwe ew dî ketin xwe kete strîk û dikete vîdeo û vêca gelek ca bo şexsêt meşhûr firê diket. Sanayî tête screen kirin sibehê şêt bîte gefekî ser. Vêca bi rastî ev e geleka xeter e. Ji ber hindî jî ez bêjim ew hemiya yani xwe li vê çendî çêrgen taybet kiç û jin va gelek wê ku difirgen çike ew pitir va tiştê tenê bi kar tînin da ku sibehî wênê wana û vîdeoyê wan dijî wana neyêne karîne.